Wekî îro dibînin dîsa em li Weihnachtsmarketê kênin. Avê çavê a Bochumê ye em vê îro li vir in. Tiştê herî xweş ku ez ji vê salê hez dikim ev ev patatê kelan dînin. Penêr davên ser ji xwe gelek sosê din jî hene davên ser ê bixwazin. Îro em ê ji Bochumê dest pê bikin vê bloka han. Wek hûn dibînin var vê dikê jî cade tije xelkê bazarê wisa yî. Ev jî markêta wê wisa yî bira bazarê wê. Helbet wek ez dibêjim ev ya jî wek ê din in. Yanî hema dişibin hev lê her ava jêrekî başqe ye. Hûn dibînin her dîsa ew bestenin, ew xwaringeh in, ew tişê firotinê in difiroşin bar ma bar in. Wek hûn dibînin ev jî cihê buharata ye. Cê gorayê kum gore cê cilayê. Eva çi kesê hewrdorî boxim heye jî tê vê bazara han ji xwe şa dikire wek min got. Tên rûdinên, pevdû rûdinên, tişkî pevdûr dixwin, vedixwin. Wek hûn dibînin xelk li vê dekê Vorsicht. Ev sênîkin. Tiştê gişt neqişandî lê hene daxistine. Li vê meydana ha jî wek şanoyekê heye, wek mesrehekê heye danînin. Xelk gişt tên. Hay. Ev meydana han ji xwe wek hûn dibînin li vê dekê va ez behsa vê şanoyê dikim, vê dika han mesrehê dikim. Vê dekê muzîk tên darxistin. Grûpê muzîkê jî wayîn. Halo. Kêf kêfa xelkê Va xelkî derketîne li pişt min in hewayê giş xuya dikin. Hatin ji xwe re godar dikin, muzîkê godar dikin. Ez dixwazim vîdeo dirêj nebe bi rastî em ewlo vîdin kurt 5 heya 10 deqa vîdî newlo gelkî dirêj bin. Ev jî ciyek e. Wek ez dibêjim timî polîs jî li vê yekê hene ji bo çek çêbibe zû bigên wan. Ji ber cana teşxele vir çêdibin hinek pirsgirêka çêdikin. Hûn dizanin bê çi li van dera cana çêdibin. Ev cê meyweyê yê cê fêkî ye. Ev jî li vê dekê piyanîstê piyano dixil vê dekê. Ev ji wana rawestiyayî sekinî ye. Ev jî hinek lîstok in. Hinek lîstok in. Ez bawer dikim belkî perayê jî hinek hin pera dixêne heyanî ev werdekana dizîvirin. Wek hûn dizanin herê kulo tiştekî kreatîf çêdike. Eva jî Patat li vir danînin ê raqilandînin. Hingî van difiroşin. Ez ê xwe derxim. Ev jî cûr bi cûr ne hingiv in. Îca ê resen in, ê orjînal in, ne orjînal in kes nizane. Heya li vê dekê cilik milika difiroşin. Ev niza çi li vê dekê heye. Hûn bala xwe bidêne. Ev çenta çentê xweşî bedew çêdikin bi rastî. Gulîsk in, guhar in, zencîr in, bazin in. Ev jî cûrekê cûrê nan e yê pîzza wan in. Çê dikin difiroşin. Ew beşê wî alî jî beşê zaroka yê lîstok malîstok lê danînin. Ev jî cihê vexwarinê ye. Ev han bîne li vir kar dike. Ev jî nizam tê çi ye. Cihê darayê cihê nizam çi ye. Ev jî dibînin çi modelên kevn vê dekê danînin. Boxim tiştên wilo hene bi rastî. Nam pêjeyê kevn e. Ev atmosferê wê, seqayê wê, cewê wê ê Weihnachtsmarkt li vê dike li bajarê Bochum wilo ye. Ev cêlîstoka wan e. Mîdalînên gelek hene ji xwe re dikin diyarî, hediye didin xeynî xwe ji ana dikirin. Wek mijar got vayê ev atmosferê wê, cewê wê, seqayê wê vî rengî cîkî zarokayî. Ev jî xelk di vir dirin. Ev cîkî taybet 100% cê zarokayî. Tên ji xwe lê dinerin çîrok in, behsa çîroka dikin ji wan re. Ew çîrok tê gotin ev zarokan ji xwe li ber e. Wek filan pertonayê sindoqê wilo biçûk çêkirine û zarok ji xwe li ber in hûn dibînin. Her yek jî çîrokekê behsa çîrokekê dike. Ev jî hêlan e. Ev xwe dikevêne. Min xwest hinek ez dîmenên êvarî jî derxim. Bala xwe bidêne êvarî jî ev her li Boxmê ye. Dîmenê wê êvarî wilo ye. Tevgera wê bêtir bûye, xelkên bêtir hatine bi rastî. Ji ber ana va saet nêzîka heft û rubek e. Îro şembî jî îro sebtê zemsake xelk hinkî tevgera wan bikineke bêtir jî zêdetir e. Ji xwe vêya giş çêkirine, giş wilo amade kirine, hazir kirine ji bo cê vexwarinê ye. Giştên vê dike civin. Hûn dibînin bê çiqasî qerbalixa wê heyne. Êvar ana heft û rubeke. Gijda girtî ne. Xelk giş dondur de ne. Ev cihaya bi taybet ji bo vexwarinê çêkirinin, wilo dirêj û mezin çêkirine. Hi. Vorsicht bitte. Nein. Evet. Deine Scheiße. Dipirse eger min lay vekirî zindî vekirî yan tomarkirin tescîl e. Hûn dibînin ne çiqasî xelk qerbalix bir zêdeyî çûn û hatin tişê rê hatî girtin kes ka derbas be. Çê rê tinêm her alî din. Hûn dibînin çi rê tine di vir me re her alê din. Ev jê xwe mesayî. Ich würde, das wäre mir wirklich ein großes Anliegen. Ja. Was ist denn hier los? Min xwest çend dîmena derxim bi rastî dîmenê ê bi şev jî bê çawan in. Ji ber ev şeq maşeq û lempe wan vê dikevin atmosferekî din dide yanî em bêjin cewekî din dide. Wek hûn dibînin ev a boxim bi şev wisa ye. Me xwest hinek dîmenê bi şev jî em derxin. Ku hûn bibînin bê çawa ye rewşa wê li vê dekê bi şev jî çawa ye. Wek min jor got ji bo vê mersela patata gelekî xelk li vê dikê radiwestin dikirin. Kêfa wan jê tê. Ew patatê kelandîne. Rêzayê bibînin. Rêzek dû dirêj e bi rastî. Vana jî xiyarê kezdandî û qutya difiroşin, qutê kezdandî. Xelk jî dibînin pirtûka dikirin ji xwe re. Vê dekê wek min got diyariya dikirin. Ji xwe vadarek li vir jî danînin û ew jî cêvexwarinê ye. Dîsa ew konekî vedan li wir. Ew konê han jî digere. Ê dikev hundirê wê de digere. Vay navê boxim jî li vê dekê wisa xemilandiye. Dişewqin lempen danînin hûn dibînin çiqasî tişkî beden xweşik çêkirine. Ev vahana min got digere xelk hundirê wê de digere. Mesana rawestiyayê sekinî yê xuyayê. Ev wilo şeva yê bi dawî hat. Em hatin dawiya vê xeleka Boxum jî, bajarê Boxum ji xwe heyanî ka bajarekî din em herêne. Wek ez tim dibêjim ger li me dîtin li we heya bajarekî din xelekekî din bimîn di xweşiyê de.